Vir jî bajarê Riştê ê bakurê Îranê ye. Xwepêşanderan dirûşmên Jin, Jiyan, Azadî dibêjin. Reşt, heftomê me. Li bajarê Sine yê Rojhilatê Kurdistanê xwepêşanderan beşekî cadeyan girt. Li bajarê Meşhedê Rojavayê Îranê jî xwepêşanderan dirûşmên heyfhilanîna Jîna Emînî dibêjin. Li Tehranê jî bi çepiklêdanê xwepênşader dijî polîs rawestiyane. Ez zilamek im li welatê sêyem ji dayik bûme û dibe daxwaziyên min berovajî daxwaziyên jinan bin. Lê jin jî wek mirov mafên wan heye, daxwaziyên wan hene ku daxwaza wan dikin. Jin jî bi beşdarbûna zilaman di xwepêşandanan de dilxweş in û daxwaz dikin mil bi mil daxwaza mafên xwe bikin. Tu dikarî temaşeyî cadeyan bike û bibîne ku çend bi sedan ew ên mil bi mil bi jinan re xwepêşandan dikin zilam in. Rast e dibêjin jin e lê li gel her jinekî zilamek heye ku şer dike û daxwaziyên wî hene. Li gor amarên ne fermî, ji ber aloziya navbera xwepêşanderan û hêzên ewlekariyê heta niha li Rojhilatê Kurdistanê 17 kesan canên xwe ji dest dane. Bi giştî jî li hemû Îranê 54 kesan canên xwe ji dest dane. Ev jî ji xeynî girtina bi sedên kesan li Rojhilatê Kurdistanê û zêdeyî 2500 kesan li seranserî Îranê.